Rêberê PKK Abdullah Öcalan herî dawî 5 Nîsanê bi şandeya İmraliyê re hevdîtin pêkanî bû. Piştî wê demê jî şandeya İmraliyê, malbat û parêzerên Abdullah Öcalan hîn nekarîne biçin İmraliyê. Çavdêr û şîrovekar jî vê yekê bi siyaseta Tirkiyeyê re girê didin û amaje dikin ku pêwîst e dîsa hevdîtin werin destpêkirin. Divê denklema rojhilata navîn de divê pêvajoyê de Türkiye jî naxwaze dengê Öcalan zêdetir derkeve. Tiştê ku Öcalan dixwîne û tiştê ku siyasetmedarê din dixwînin ji hev cuda ne. Hetanî ku koalîsyon neyê ava kirin, rengê koalîsyonê hêdî eşkere nebe, zor e ku derfet çê bibe, ku derfetê bidin Öcalan hevdîtina pêk bîne. Xelkê Amedê jî ji rawestandina hevdîtinên bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re bigilîne û dibêjin ji bo berdewamî û serkeftina pêvajoya aştiyê pêwîst e hevdîtin berdewam bin. Em veya qınamış dikin. Neticede yani halkı iradaviye. Ez qaylim mesela her vek bira mevra peyvin xoş û bêj şerçêne bi xwîn enerjî em avya qaylin. Umuda me inşallah ve ki per behev bigerin yani anlaşmış gibi. İnşallah evi bivedbi. Şandeya İmraliyê herî dawî 22 Hezîranê serî li Wezareta Dadê ya Tirkiye da bû ku here İmraliyê lê heta niha jî bersiva vê serîlêdanê nehatiye dayîn. Çavdêr û şîrovekar amaje dikin ku xuyayê heta pirsgirêka avakirina hikûmeta hevpeymanî çareser nebe, de çarenivîsa hevdîtinên İmraliyê û çarenivîsa pêvajoyê jî diyar nebe. Mayrüksel, Rudaw, Amed.